Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Xwedê Teala li Qur'ana pîroz de dibêjitin, Hûn hemû pêk we bendikê Xwedê bigirin. Ev ayete me fêrî tifaq û pêkvejiyanê diketin. Cudahiyê me tebît nebîte sebebê keyfpênehatina yek, tebît bibîte sebebê keyfpêhatin û rêzgirtina êk û du. Ew rueyf û mexabin sebeb bêtifaqiya me alema îslamê bi hezaran însan yê tête kuştin, xwîn ya tête riştin û zulm û zordarî li alema îslamê ya zêde dibîtin. Dûmahîk ew êrişa li Mescîda Qudsê hatiye kirin ku Selaheddînê Eyyûbî eve bo me rizgar kiribû, xilas kiribû, ew rueyf û mexabin yê bîye cihê êriş û zulm û zordariyê. Werin tifaq bîn, xwe fêrî pêkvejiyanê bikeyn da ku zulm û zordarî û xwîn new me bihête xilas bîn. Da ku aramî û bextewerî pêkvejiyan nav me de zêde bît.